Dê em me fitare kir û me guda derkevîn bênekê cewê xwe bedilkeyn piştî fitarê. Tamam Ramazan çawa ye? Xwedê geleka xweş e Ramazan û belê geleka xweş e. We wisa hizir dikir dê wisa bîdan hîn piçeke tirsiyan. Xwedê me got dê zehmet bîtin dê tir dê ya nexweş bîtin bes pa geleka xweş bûbû me. Rojê me gelek zîkat borin. Heta ke we çi xwarin çêkiriye çi maye dê çêkin? Xwedê ser û pêkê dimayîn. Belê. Çi mal daxwaz kiriye? Belê me daxwaz kirîn sibayî dora wan e. Rojê çûyî ve çi çêkiribû? Xwedê îprax bûn, tirşik bû, kutirkê Helebê bûn. We çi tê nehêle ha? Û hemî tişt bûn birin cafik bûn. Em pisyarekê bikin bira. Boçî Xwedê gelek ni'metê digel me kirîn, sihet, bijîn eyal, gelek tişt. Boçî em gelek şukra Xwedê nakîn, boçî em rizqê xwe razî nînîn? Xwedê boçî gelek em rizqê xwe razî ne. Em xwe gelek rizqê xwe razî ne bi canzade. Ez divêt her kesekê rizqê xwe razî bîtin û elhemdulillah dinya xweş e û hemî tiştê heye û Xwedê ni'meteke daye me lazim em şukurdar bîn. Tu tu berdewam şukra Xwedê dikey, spasiya Xwedê dikey bo çi ni'met? Çi tiştek tu gelek hez jê dikey Xwedê daye te? Xwedê ama hemî tişt e. Av e û karebe û xweşî ye û zad e û hemî tişt e. Tamam. Vêca malit bêjine hewe bo me çi çêken an jî hîn? Erê wala. Ne wala biçîk bêjin feqîr im. Tamam. Ev dike kê gotî bi derkevîn çi mesele ye? Wala hema biçîka got da biçek derkevîn em ê digêj bîn ma. Û bavê eyalî nehat? Ne wala feqîrî nehat. Bo çi? Çi bo şûlî mexreba te ve. Gotî feqîrî bo çi hemî gava jinik pişta zalamê xwe digirin? E ma çi te şûlî ber vê germê. Elhemdulillah ez bijim ev kurkeyê muewqe elhemdulillah Xwedê heşmi kirî berin dê de em çavê xwe bidemê binedarî bikin. Erê wala ew dibijin. Xêr Xwedê heşme kirî êşê xwe dete xweş tiviyê xwe. Hindek hene caran dê bêjîtin û pa tu pêvet wastiyê yan nizanim çawa. Ez ser bijim elhemdulillah. Ez bijim Xwedê neke sibayê emelek lê bê digel êciz bim. Ez hindî bişim çavê xwe didemê. Û wek siheta wî çawa ye yanî çi dibêjinê? Xwedê no bêjin nîne îlacê wî nîne. Çi ye şelel demax e? Erê wala şel ne taxivît ne rîntexarê hema yê dirêj kiriye. Emrê wî çend e? Heft sal e. Heft sal e. Her çawa bîtin Xwedê sebrê bide te û hêz û quwetê bide te ku tu bişêyî heke bijin Xweda yê ka emrê wî çend Xwedê bo nivîsiye. Elhemdulillah elhemdulillah. Ba ez wat bijim bijim ya Rabbî tu quwetê bide min da çavê xwe bide min. Vêrê gelek ya can heta eger gelek dîna geleka hindek tişt musîbet e bes axir ne hosanê ye. Gelek cara Xwedê heke dibêjin nexweşiya dete ezîz û xweştiviyên xwe wekî nûke ku heke dibêjin ev nimeta henê gel vê dayika henê kirî. Şûlê te germok in tu difiroşî mane? Çi ne du newan yekê diqelînî yek? Yek a yekê diqelandine yek jî kelandiye. Tamam. Çi evê tu diqelînî bi çendê ne? Du nîv em difiroşîn. Û evê dî? Duwa. Duwan e. Rojê tu şevê çendê şûl dikey? Xwedê teqrîben dîf mişterî dimînî. Şivê dî te çend şûl kir? Xwedê ez nizanim tekîd. Teqrîben. Teqrîben her şev yanî nizanim Remezan e şûlê kêm e vê gavê. Û berî nike we çend şûl dikir? Nêzîkê sadek wisa sada ye. Tamam. Tu sava çendê? Ez ê li heştê. Heştê tu nacih bûyî? Belê. Wekî tu nacih bûyî te çi kir? Me elhamdulillah şükür ji Xwedê kir. Tamam. Hindekî te hîn dê nacih jî bin nabên şükür. Xwedê bes ew dîfît mînîtin. Hindek hindek hey dibîjîtin hindek hey nabêjin nizanim. Kîşk ya dirist e? Ez dibêjim bîjîtin çêtir e gelek. Xwedê her tiştekî. Pitir çemiya? Xwedê Xwedê ev kure de. Tamam. Enî tu pitir dibêjî şükür bi Xwedê ku te ev kure daye min. Pitir jî bêjîn sihetê û hemî tişta. Hemî tişta. Sihetê jî bes hêviya min ev e. Navê wî çi ye? İbrahim. Kê dana ser ev nave? Xwedê bavê wî û min. Bavê wî? Bele. Wekî hatiye dinyayê te çi şior kir bijîn te diviya bijîn te kurek hebî tu hate dinyayê te çi şior kir? Wala ama me şikir ji Xwedê kir. Tu digelî berdewam mirov şikra Xwedê bike ser nimetê digel me kirî? Belê ha. Her mirov yê şikirdar bît bi her tiştekî. Li dû mahîkê jî her kesekê nûke bîneriya me kirî bila hizra xwe biketin ka Xwedê çend nimetê digel kirîne û piştî hîngê şukra Xwedê biketin ser wan nimetê digel wî kirîn. Spas bo Xwedê ku em dayîn bisilman, spas bo Xwedê ji ku siheteka baş daye me, spas bo Xwedê ji bo her nimeteka digel me kirî û ya ji hemiya meztir spas bo Xwedê ku jiyê me dirêj kirî ku em ê xistîne bijîne di vê Remezanê de dibîtin jî negihîne Remezana bihêtin. Şukr û hemd bo Xweday ji bo her tiştekê digel me kirî. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin. Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewa.